Dayika Milet xelka Rojavayê Kurdistanê ye. Ev heşt sal e li kempa Dumîsya penaberan li Dihokê dijît. Selam aleykum. Hûn çawa ne? Qesta dukana zerzewatî diket bo kirîna kerestên pêtivî bo dirûstkirina tirşiyê xomalî bi destên xwe. Dîv dilê xwe ya kerestan hilbijêrît, dukandar jî di xizmeta wê de ye. Ji te bire him. Ka bê çiqas e dikê? Ew 3000. Em têne dikana kampê ya, em naçin ji derve. Hemû tiştê me li kampê heye. Em ji bo mesela rojiyê em ji xwe re xirada dideyne malê mûnet çê dikin. Niha ez hatime firaxê tirşiyê. Li kelem in, qernebît in, gêzer in. Ev tiştê wilo em hemûka dibine malê û em ji xwe re xwê dikin û em dihilênin ji bo serê rojiyê û em ê xwin. Ev kerestên kirîn piştî şîştinê pêdiviye bihêne hîrkirin li gor sîstemê dirûstkirina vê xwarinê. Tirşî ji wan xwarinên lawekiye li ser sifra malan dihête danan. Hindek kerestên dî yên pêkhata tirşî pêş wext dirust kirîne. Hemî jî dixwemalî ne da ku digel ewên dukanê înayn têkel biketin. Ev tirozî ne Em beriyan hawa dikes dênin, em tûravka xwe çêdikin xuya mûnet û em kevçîkek şekirê şêrîn jî dixine nav de ji bo wilo madê wa zer bê û nerm nebin û ev jî zeytûn in ji me rojava tên em ji xwe li vir dişkênin û em dihilênin em wa jî wilo dişkênin û bes dixine nav ava xwê de dihilên heta wextê ku em bêmê derxin em divekin û ev jî kerkê bacanê sor in. Û ev jî îsot in, em nefsa terîqa ku em yanî kezadê çêdikin em va jî xuya xwe wilo dideynin û ev jî loz in û ev jî xeyar in. Ez va tev berê niha cahiz in, hulandî ne, wextê em dest tirşiya xwe dikin em ji xwe re va jî li nav dixin. Deyn me xwarê. Ev kerestên ji dikanê înayn dihêne xêkirin û rojeka timam dihêlît da ku nerm bin û caran jî bê hêlan dirust diketin. Ez ê niha hemika ha halo li nav hev dûdim û lo. Ez ê vê betla avê ez ê vekim li dor li gor imkaniyê mesela tirşiya xwe. Ev betla avê ev betla avê çû. Ev jî xel tifaha. Ez ê vê xel tifahê jî hema her li gor imkaniyê tirşiya min. Çend qenîne av bixwê wê wilqa xel xwê yê qenînek qenînekê ye. Ev dermanê zer e ji bo reng bidê. Ev jî kizbera ye ji bo tehma wê xweş bibê. Ne gelekî hema hewilo. Ev jî filfil eswed e. Ji bo piçekî tûj bibê. Tûjbûna wê nake ne gelek û ne gelkî tûj û ne wilo tema tûj bê xweş bibê. Û ez ê li hev xim wilo. Eva madê wê çêbû. Ka mezînin çiqa wilo zere çi xweşik e. Ka ez ê tehm kim ha vê kevçikî ka tema wê çilo ye. Tehma wê gelekî xweş e. Heger tehma wê nake av gelek bê, ne gelek bê yanî şor bûna wê, tirş bûna wê nake. Ev nake jî hinek xwê em ê wilo tevlû kin. Em ê xwe zêx deynin û dovra hinka ji va jî wilo. Piştî bi dimayîhatina dirustkirina tirşî di amanekê girtî de dihête parastin da ku her maweyekî li qedarê pêtivî bi xwarinê bidanin, bê bikarînana kerestên dijî xirabûnê pitirî şeş heyvan xwe digirît û xirab nabît. Hava xela me cahiz bû, va me ava xwe jî berda ser. Hava xela me cahiz bû. Hava xilas. Hava cahiz bû. Tu niha karê êvarî derxê ber şîva xwe deynê vê tirşî. Ev tirşî cahiz bû. Ha wilo. Tirşiya me gelkî lawa. Tama wê xweş e. Ev tirşiye berhemê penaberiyê ye. Çunke piştî ji Rojavayê Kurdistanê hatine Herêma Kurdistanê dest bi dirustkirina vî cûre tirşî kiriye û ne bo firotinê ye. Tenê bo dabeşkirina ser kes û kar û hevalên xwe ye. Bo Rojavayê Kurdistanê û dîsan heta welatê Siûdiyê jî dihête hinartin. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Domîz.